Ev dirîna zemanê ji berê ev dosk û qeynax in. Ev zemanê ji berê em dirîn kîna. Zemanê memleketê me hemê pî doska û pî dirînê dikirin. Îro bîya bi çaq û bîçer û tiştê welî. Ev dirîna hem bikî eyn bibe eser. Zemanê ji berê çawa bo bi kolê me dirîn kî em jî wê dewam bikîne. Ser sera ser çawa hotî. Çanda Şirnex, çanda bav û kalan e. Ev çand bi rihê alîkarî, hevgirtin û hevpariyê ji demên berê gihaştiye heta vî zemanî. Bi dehan pale bi kilam û stranên herêmî derbas dibûn. Ev çand ji bilî geşkirina hevgirtin û alîkariyê li ser awazên Şirnexê jî gelek bi bandor e. Keda pîroz û qedir wek pîrozbahiya bûk û zava ye. Baba, Demsala havînê de û bin germaya tavê de em vî karî dikin. Palehî karê alîkariyê ye. Hemû kes tev de palehiyê dikin ji ber ku pale xurttir bibe. Kesên ku tên alîkariyê ne hêviya pera tên, ji bo xatirê hevaltî û mirovahiyê tên. Mêr li pêşiyê de dirûnê dikin û her wiha jin jî paşiyê de rakirina mêlûka dikin. Palehî karekî gelekî giran e. Ji bo ku bi kêfxweşî vî karî berdewam bikin, karker ji xwe re stran û çîroka dibêjin û kar bi xêra wan tişta xweş dibe. Çand û hunera me bi xebata me pîroz e. Dino.